Baran ji hêjayê Zîwer Ozdemîr parlamenterê berê AK Partiyê ji Enqereyê dipirsim. Hêjayê Zîwer tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Erdogan dibêjî sen vê proseya dest pê kirî erênî ye. Erênîbûna wê bi çi rengî ye? Aya hemû alî li ser yek xalê hevpar û hevbeş in bo bêdengkirina çekan û destpêkirina proseyeke aştî û çareseriyê? Dem baş Îman Xan. Belê di Tirkiyeyê de di rojava Tirkiyeyê de anha hemik muhalefet, partî, eştere bêjim, nivîskar, akademîsyen di rojevê de meseleke gelek girîng heye. Ev mesele jî Ji bo ku pkk çekê xwe deyne, banga ku Bahçelî li Ocalan kiriye, ji bo ku pkk çekê deyne li Tirkiyeyê û ez ji te re bêjim, ji vir wiha de jî demeke nû ku di Tirkiyeyê de bi aşîtî dest pê bike. Tevî ev ya berê jî di Tirkiyeyê de carek du car teşebus bûn va mesela de ji bo ku çareser bibe vê pirsgirêkê ama Nehate domê, xelas nebû, nîhayeta wê wek ku her kes bixwaze çênebû malûm ew kî. Ema di vê carê de înşallah demekî baş wek ku dest pê kir xuya dike. Dewlet berê xebitiye, şixuliye, siyasetmend a mendar alan daxîlî vê meselê ne. Mesele di parlamentoyê de her kes yê partiyê dî, ê muxalefet, yê hikûmet, îqtidar tev bi xwe her yekî fikrekî anîne ziman. Wî fikrî de jî ji bo vê meseleyê ku çareser bibe bi girîngî her kes wek ku destê xwe têxe bin kevir ji bo ku vê meseleyê çareser bibe. Di Tirkiyeyê de jî rojeveke wilo heye. Ev rojev jî gelek gelek girîng e di Tirkiyeyê de. Îhtiyaca destpêkirina vê proseyê bo vê qonaxê hemû aliyek girîng dibînît, pêwîst dizanîtin. Lê ya pirs ya cewherî em bêjin ev e ye. Aya banga çekdanîna pkk bêdengkirina çekan tenê di dest û biryara Rêberê Zîndankiriyê pkk Abdullah Ocalan de ye? Yani ya rastî wilo tiştek wek ku diyar be jî fikrê min, ramana min wisa her kes bi çekdanîn ez ji te re bêjim anha pkk hereketeke gelek gelek mezin çêbûye. Yanî li Ewropayê, li dinyayê heye, ez ji te re bêjim li Rojhilatê heye, di nava Tirkiyeyê de heye. Di her cî de her yekê gelek gelek pêşkêşê pkk çêbûne malûmekê. Ocalan belê di meselakê de gava ku axiftina wî ji bo ku li erdê nekeve mutlaqa hinek wê wêna bîne cî, wê daxwastiya wê hêviya Ocalan ku ayîne ziman wê bîne cî bes her ê ku bêjin ki ez pkk lî me an di nava pkk de di vê hereketê de tiştekî dike Min ne bawerim ya rastî ama malûm bi ya samîmiyeteke daweteke Ocalan ku Qandîl û ez tere bêjim yê siyasetmanê belkî nava pkk de dikin Ewropayê li dinyayê vê banga Ocalan her daîm tayîne ziman îrada me Ocalan e digot bi zehfî ji bo wilo jî belê dewlet Tirkiye daxwazîke wilo heye eceba wê tev wê daweta Ocalan wê bîne cî nayne cî yanî qismek mutlaqa wê hinek fîre bidin yanî her ew ke li wê derê ama bi zehfî eger ku çekdana dayîna çeka bêne cî hem di Tirkiyeyê de jî hem jî nava ez ji te re bêjim der û dorê cîranê Tirkiyeyê jî gelek gavilekî girîng û baş çêdibe. Baş. Hêjayê Zîwer meseleya çekdanîna pkk mijarekî gelekî kûr e. Ji vî şerê henê hîç aliyekê qazanc nekir, hemû alî jî vê rastiyê tînin ziman. Lê tiştê hemberî bêdengkirina çekan dewlet dê bide Kurdan çi ye gelo? Bi yasa bi anayasa? Yanî hem Bahçelî hem jî Birêz Serokkomar jî îro di axiftina xwe de jî berê jî di axiftinê xwe de ev ya anî ziman. Yanî aniha vê bangê ji bo şer raweste. Ji bo ku şer ji holê rabe, ji bo lo jî ev banga çekê gelek muhîm e. Jê pê ve jî yanî. Dayîna çeka ez ji te re bêjim eger ku pirsgirêkek li Tirkiyeyê hebe yê Kurda be an yê va qewmê dibe an yê tiştî dibe mafê ji bo mirvatiyê be jî ev vana bi carekê re çareser nabin. Ew ya daweta wê banga wê ev e çekdanîn bera raweste Silah bera çek raweste. Jê pê ve jî bi demokrasiyê de ez ji te re bêjim bi sivîl siyaseta sivîl de her tiştî bîne ziman tu qanûn e ez ji te parlamento ye anha ew partiyê berî vêga min gotiye min got partî parlamento ewan jî destê xwe xistiye bin kevir ev ya gelek muhîm e girîng e ji bo wê meselê jî ev mesele di parlamento wê bê axiftin Li parlamento wê bê ziman ew ya ji bo ku çareserkirinê jî dem dirêj li pêşiya Tirkiyeyê, li bêja kedî Tirkiyê wê hebe. Hêja ez werim meseleya çekdanana pkk û girêdayî pirsa Kurd weke du mijarên ji hev cuda dihêne nirxandin. Hem di qada siyasî hem jî civakî de. Kurd li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hemû ne pkk ne. Temam. Pirsek li wî welatî heye bi dirêjahiya zêdetirî sedsalan nehatiye çareserkirin. Mafê xwendina bi zimanê kurdî tune, kurd weke netewe nahête nasandin, ji hemû mafên xwe yên keltûrî jî hatine bêparkirin. Aya dewlet amade ye di vê qonaxê de û Erdogan di vê serdemê de pêşî guhertina destûrê ya ku biryar e bihête kirin, mafên kurdan ên bingehîn ji ziman e, ji çand e, ji netewe ye pê bidetin? Pêkan e? Belê. Belê yani ew kî ev ya anî ziman. Yani ji wê demê de her Kurd ne PKK ye. Belê îtiraza me li Tirkiyeyê jî gelek yê ê heremê ê ku em jiyana xwe berdewam bikin. Yo ku em Kurd in bi hêviya xwe bi Kurd in, bi jiyana xwe bi Kurd in, bi her tiştê xwe em Kurd in, Kurdîtariyê ne. Gelekê ku dibêjin ki em pkk veya û tew bikin bi mafê kurdîtiyê gelek gelek em ji wan zaftir di her cihî de jî ez ji te re bêjim em wana diparêzin gelek însanê wilo jî ez ji te re bêjim di nava vê demê de gelek bi xayîntî ez ji te re bêjim gelek zimanê xeberdanê nexweşî ayîn de zimanê wikê belê rast e di Tirkiyeyê de her kurd ne pkk ye. Ama di Tirkiyeyê de xeletiyeke gelek mezin ji vê alî de anîne ziman û di fikrê ramanê însanê Tirkiyeyê de jî xwestin ku viya bêne rûniştin. Yanî ji bo wilo jî di nava vê meseleyê de binê em dibêjin ki di axiftinê de Çekdanê ya çeka ji bo ku deynî ji bo pkk muhataba ama ji bo ku mafê kurda ez te re bêjim mafê însanetiyê bi ziman bi ez te re bêjim bi çand bi jiyan bi her tiştê xwe ji bo kurd û kurdîtiyê jî her kes muhataba vê îşî ye vê meselê ye. Gelek partiyê dijî dijî HDP jî hene dem Partiyê jî hene. Ev ya her kes kî vêna tîne ziman. Baş e hêja ye Zîwer. Navekî din her çiqas navekî diyar di vê proseyê de diyar nebe jî lê hinek kes dibêjin eva proseya Îmraliyê ye. Yanî çi proseya Îmraliyê? Yanî tenê rêkeftinek di navbera dewletê û em bêjin bi diyarkirî hevpeymaniya Cumhur û rêberê zîndankiriyê PKK'ê bû bêdengkirina çekan, hemberî wê pêdana hindek mafan, derxistina hindek endamên vê vê partiyê ji zîndanan û pêdana hindek mafên din e. Yanî mesele ne girêdayî çareserkirina pirsa Kurd e? Îman Xan, ev mesela ji bo dayîna çeka elbetekî muxatab pkk ye. Yanî di vê meseleyê de pkk muxatabê dewlet, dewlet dewletê muxatabê pkk di vê meseleyê de ji bo ku dayîna çekê, çekdanînê, ez ji te re bêjim ji bo ku şer raweste di vê meseleyê de du alî hene. Di wê alî de jî berê yek aliyek dewlet wê dî jî pkk ye. Ama ji bo vê meseleyê wek ku tu tevî bîne ser meseleke muhatabiya ji bo dayîna çekê, çek ku hate danîn û sibê di nava Tirkiyeyê de wê her tişt ez ji te re bêjim safî bibe û her tişt wê çareser be tişkî wilo tune. Ev ya ji bo axiftina wê alîkarê wê wê hebin aliyê dê di nava Kurda de gelek partî hene, cemaet hene, Şexsiyet hene, di bo va mesela de yê ku ez ji te re bêjim nivîskar hene, akademisyen hene, gelekê û fikrê xwe wekî xwe bîne ziman ji bo vê mafê, mafê Kurda li vê derê di Tirkiyeyê de bi qanûnî, qanûna esasî daxîl ji bo qanûnê din jî ez ji te re bêjim di nava Tirkiyeyê de ji bo ku tev bîne cî safî bibe. Ev vana lazim e, gerek e. Ev jî çi ye? Di nava demokrasiyê de, di sîstemeke parlamenterî de, demokrasî de parlamento ye. Ez te re bêjim yê di vê parlamentoyê de ev meseleyê ku ji bo ku çareser bin, zemîn ew e, seha ew e, di nava Tirkiyeyê de jî di vê meseleyê de bi vî şeklî wê çareser bin. Baş e, her çi be û çi li pey were bila xêr be ji bo miletê me yê Kurd li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hêjayê Zîwer Ozdemîr, parlamanterê berê AK Partiyê ji Enqereyê. Gelek spas.